Ukrayna bo civîna welatan serokatiya Rûsyayê ya di Encumena Neteweyên Yekgirtî de ji bo meha Nîsanê weke şeqek bi rûmetî de binav kir û tevlî tûrebûna welatên Rojava bû. Moskow rola xwe weke beşek ji dewra mehane ya di navbera 15 welatên endamên Encumena Ewlekariyê de dike, digel peywendiyên wê yên herê lehwaz digel Rojava. Ji dema şerê sar ve bi sedema dagîrkirina Ukrayna. Wezîrê Derve yê Ukrayna Dmîtrî Kulîba ragihand desthilatdariya Rûsyayê di vê dewrê de şeqek bî bi navçavên civaka navneteweyî. Her wesa di Twîterê de nivîsî, Ez ji hemî endamên Encumena Ewlekariyê daxwaz dikim ku hewlên Rûsyayê ji bo xirabbikarînana desthilata wê têk bidin û Rûsya weke binpêkera yasayên Encumena Ewlekariya binav kir. Em dizanin ku Federasyona Rûsyayê hevkariya xwe bi hevalbendên xwe re didomîne, yên ku dronên êrişker ji wan re vediguhêzin. Ji bo şerê li dijî wan, pêdivî ye ku tora çekên gerok bi doşkên giran bêne berfirehkirin. Ew tîmên çekên gerok li seranserê herêma operasyona Bakur hatine bicihkirin da ku bingehên enerjiyên girîng, bingehên leşkerî û yên sivîl biparêzin. Cara dawiyê ku Mosko di serokatiya Encumena Ewlekariyê de beşdar bû Şibata 2022 yan bû û got Wezîrê Derve Sergey Lavrov plan heye di dawiya vê mehê de serokatiya civîna ewlekariyê li ser piralîbûna bibandor bike. Ukrayna daxwaz kiriye ku Rûsya ji civîna Encumena Ewlekariyê bê derxistin. Amerîka jî her wesa rexneya endametiya mayinde ya Rûsya di Encumena Ewlekariyê de kiriye. Em dizanin ku em nikarin her bostek erdê biparêzin, lê her karê ji destê me têt em dê bikin. Bo pêşveçûna wê egerê 70 ji sedî karê îro dê li rêka Kîev dest pê bike û em dê rêka Çernîgê û Samî dabixin. Ji cihê ku dronên şehîda şokê difirin ku dagirkerên Rûs hewl didin bi wan me bitirsînin. Linda Thomas-Greenfield, balyoza Amerîka got ku ew pêşbîniya wê yekê dike ku Rûsya bi awayekî profesyonal di serokatiyê te tev bigire, lê gumanên xwe anîn ziman. Xemên xwe jî li dor kiryarên Rûsyayê anîn ziman û gunehkariyên Moskow binpêkirinên mafên mirovan li Ukrayna şermezar kir. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.